Niha jî em biçin Fransayê li başûrê rojhilatê Fransayê agir bi daristanan ketiye heta niha nêzîkî 1700 hektar erd şewitîne. Di heman demê de jî li Spanyayê agirekî berfireh bi daristanan ketiye. Hat ragihandin ku heta niha ji ber agirê li Spanyayê 30,000 hektar şewitiye. Heta niha ji ber gurbûna agir nêzîkî 1200 kes ji malên xwe hatine derxistin. Ji doh ve li başûrê rojhilatê Fransayê şewat derketiye û heta niha ew şewat pêşveçûna xwe didomîne. Ji ber agir heta niha nêzîkî 1700 hektar erd şewitiye. Şewat pir zû li çiyayekî li herêma Provence belav dibe. Ji ber gurbûna agir, tîmên agirkujê neçar man ku nêzîkî 400 kesan ji wê derê derxînin. Hat ragihandin ku ji ber şert û mercên hewayê, agir bi lez û bez berbelav dibe. Heta niha ji 300 heta 400 kesan re stargeh hatiye peydakirin. Lê belê rayedarên herêmî dibêjin ku dibe ku ew niştecihên sê bajarokên din ji malên wan derxînin. Ji bo wê jî rayedar bang kirin ku stargehên zêdetir werin peydakirin. Wezîrê Karê Hundir yê Fransayê doh ragihand ku li başûrê rojavayê Fransayê du agirkuj dema ku agir vemirandin mirin. Rayedar hişyariyê didin herêmên li derdora agir û dibêjin ku dibe ku agir zêdetir berbelav bibe. Ew jî ji ber ku bayên germ û hişk ên ku tê payîn di dawiya hefteyê de xurttir bibin. Agir ne tenê li Fransayê çêbûye, lê belê ev çend rojên li Spanyayê jî agir berbelav bûye. Hat ragihandin ku heta niha ji ber agirê li Spanyayê 30,000 hektar şewitiye. Karbidestan gotin ku ji ber gurbûna agirê nêzîkî 1200 kes ji malên wan hatine derxistin. Ev dîmenên hûn dibînin jî niştecihên parêzgeha Guadalajara ya Spanyayê ne ku ji ber agir ji malên xwe reviyane. Niha jî li stargeheke Xaça Sor kom bûne. Kesên ku ji ber agir reviyane jî heywanên xwe jî bi xwe re revandine. Ajansa Meteorolojiyê ya Spanyayê ragihand ku dibe ku ev rewş heta roja Pêncşemê bidome. Ji ber ku hewaya germ û hişk ji Afrîkayê ber bi bakur ve tê, heta roja Pêncşemê germahî li hin deveran dikare bigihêje 42 û 44 pileya Silîsyos. Ajansê her wiha li herêmên çiyayî yên rojhilatê Spanyayê hişyarî da ku îhtîmala bahozên hişk li wan deveran çêbibe. Hevkarên me dibêjin dîmenên zindî jî hene ê vî agirê şewata ku li taybet li Spanyayê ev heft roje berdewam dike. Em li wan dîmena jî mêze bikin. Dîmenên zindî niha li ser ekranê bin. Ev agirê berfireh ku ev demek dirêj e li Spanyayê belav bûye bi taybet ji bo nişteciyên herêmê zehmetiyên mezin derxistiye. Heft roj e berdewam dike ev agir. Hewldana vemirandina vî agirê jî her didome ev heft rojin taybet daristanên Spanyayê ev agirê gur ku dayî ber xwe her dişewitîne. Agahiyên dawî jî ev in ku heya niha dibêjin 30,000 hektar şewitiye ji ber vî agirî bi taybet ku van daristanên li Îspanyayê ev demeke nêzî heft roj in ku ev agir derketiye li herêmê jî li ser nişteciyên herêmê jî zextekî mezin çêkiriye gelek kes jî warên xwe bûne hewldana vemirandina agir jî heye di dîmenan de jî we dît ev dîmenên zindî ne ku dixwazin vî agirî vemirînin hinek helîkopterên ku av hildigirin li derdora wî agirî firîna wan xuya dikir. Belê hewldana vemrandina vî agirî her heye li di ekranê de jî xuya dike, di dîmenê zindî de jî xuya dike ku bi taybet ji aliyê helîkopteran ve helîkopterên ku avê hildigirin dixwazin vî agirî vemrînin. Ev agir daristanên Îspanyayê ku ev heft roj in dayê ber xwe û berfireh bûye li qadekî mezin ku dişewitîne ku van kesên ku li wê herêmên jîn hemû ji wî cî warên xwe bûne.